Dîsa jî ser vê mijarê em radiwestin. Vê carê mêvanê min mamoste Guman Hisên, endamê Polîtbûriya Partiya Demokratîk Kurd li Sûriyê ye. Mamoste dema te baş be. Spas ji bo beşdarbûna te. Tu jî di wê civînê de amade bû. Em dixwazin tu bi hûrgilî ji me re behs bikî ka di civînê de çi rû da, çi çêbû. Belê spas bo vexwendina we. Spas bo te. Spas bo karmendê we teva. Yanî ew civata hanê ew ha ku bi nav dikin bi erebî El Hey'a El Weteniye xwestin piştî vê krîza koronayê ji xwe re civateke fîzyayî çêkin zindî û hinek dost û heval û kesayetiyên demokratên sûrî bînin wê civatê wekû mêhvan û ji xwe re guhdarî nerînê wana bikin ji ber ewa jî diyar kir ku belgeyên me yanî guhertin tê de dibe eger kêmayîn şaşî tiştin derna de hebin em wêna radixin ji guftugoyê û danûstendinê re. Xala di dua piştî ku derî vebû ji bo yanî mêhvan nerînê xwe bibêjin, ez dibêjim eyn piştî sê çareka dora birêz Înayetdîn ku hat, ew jî wa bi awakî wek rewşenbîrekî, wek kurekî Efrînê, weke xortekî nerînê xwe gotin, giha gotinekî bi kar anî ku bi erebî bêjin yanî şoreş ket, seqetat sewra. Du kes rûniştî bûn li wa kursiyê bi dawî destê xwe li masa xistin weke ku hinek car nerînên neba yanî wilo îtîrada xwe didin diyarkirin. Guftûgo çêbûn û ê ku berpirsiyar jî bûn destpêkê de di vîdyohata de jî xuya ye û diyar e pê re got ji wa re gotin ku nabe hûn kesî muqataa bikin bila gotinê xwe berdewam bike û Xwediyê nerîna xwe ye û azad e di nerîna xwe de. Lê mixabin gava cara di dua xwest bibêje dîsa ew gotin bi kar anî, ev êdî rabûne ser xwe vêca bi awakî wilo ne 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 dirist, awakî ne mirovatî, bi awakî ne demokrat gotin kirin û ev şoreşa me ye û ev çê nabê û em qebûl nakin û û xwestin û bajon bi awarekî de wekin û şoreş awa tenê ye. Kesek dîtir xwedî şoreşê nîne û bê ku ez bêjim naveroka gotina Kak Înayet durist e, ne durist e, ev helwesta wî bû, helwesta kesayetiya wî nabû. Lê ev awa yanî ne awayên demokratî ku mere karibê projeyekî ji bo avakirina welatekî bi hev dû re tê de bike, a ku hişt yanî Tayê xav qut bibe, berpirsiyarê vê komîteyê, berpirsiyarê vê civatê, berpirsiyarê herî mezin birêz Hisên Hemadê ewî piştevaniya wayê dî kir û wa gelefek û nebaşiya wa û gotinê wa kir li hember mamoste Înayet Dîko û pê re got tu ne weke me yî û em hêvî dikin tu rabê ser xwe derkevê derve. Ev gotina hanê bi rastî wilo wek kesekî. Piştî piştî gotina Hesên Hemad e mamosta Guman. Hûn wekû Kurdên beşdar we çi kir? Ne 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 wekû Kurd yanî manaya xanim Semîha Nadir wekû Erebekî jî bi me re rabû. Me got ev ev kiryar û ev gotin û ev karê hatî kirin dijî vîna yanî demokratiyê ye, dijî azadiya gotinê ye. Nabe ku tu xelkekî vexwendî civatekî û tu jê re bibêjî tu ne weke me yî ya tu nabe biaxivî. Nerîna xwe dibêje, piştî ku bi dawî anî rexna nerîna wî bike. Bila nerîneka dî tersî a wî hebe. Lê tu jê re bêjî tu ne weke me yî derkeve derve, ev bû sedema ku me got em vê gotina hanê wek kesek dîmoqrat em vê gotinê li ser xwe qebûl nakin. Em jî sibe kêlîkeka dî derkevin nexwe gotina me ne li gor kêfa we be hûn ê vê bikin û ji ber vê derkevin û em vexwendeyî vê civatê kirine bo çi? Yanî nabe ev karê hanê nabe em dixwazin welatekî bi hev re ava bikin. Welatek yekreng nabe, yekawa nabe. Vê em guhdarî hevdû bikin. Ew kurê Efrînê ye, mala wî çûye, dibînê ku kurê vê şoreşê di xanî wî de asê mane. Bê guman tiştekî xweristiye ku nerîna wî, helwesta wî na wê asêtir bê, wê dijwartir bê ji helwesta yekî Ku ku neketiye dû warî de, neketiye dû wê astengiyê de. Vî vê vê kiryar û biryarê rojane di Efrînê de ber çavê xwe nabînê. Yanî wê ne weke hevdu mere karibê binirxînê û mere karibê têklayiyê bike ya mere karibê weke hevdu nêzîkî va mijara bibê. Mijar bi tevayiya xwe di vî warî de bû. Ji bo wilo jî wek emar jî me helwesta xwe da diyarkirin, ev kiryarê ku dijî demokratiyetê, dijî nerîna azad, dijî helwestê têne kirin, em ê dijî wê rawestin, li ku derê bibin, yanî ne Înayet kek Înayetî ku wek xortekî kurd me pê re hev yanî piştevanî kir. Wek wê hala ku bûyî dijî mafê demokratî mirova ku karibê nerîna xwe bibêjê, me ev helwest girt û em em derketin. Ji ber yanî xwezî hinekî dî jî ev helwest girtibane baweriyê min de ê ne ê ev helwest negirtin û xwe didîtin demokrat hinekî dane xuyakirin ku ne kesên xwe rast in bi xwe re di warê demokratiya xwe û baweriyê xwe yê demokratî de ji ber nabê tu bibînê nerîn werê binpêkirin nerîneka tersî ne weke te yanî yeke dijberî te tu tu pêlê bike tu wê nerînê qebûl nekê tu bêjê wela ev nerîna hanê ez qebûl nakim madam qebûl nakê tu nikarê welata ava bikê welat hemereng e. Welat ji her kesî re ye. Ê va dozê wa va va sloganê mezin hildê, divê her kesî qebûl bike, weke te bibêje, weke te nebêje. Bi vî awayî em dinirxînin vî karê hat. Mamosta Guman, piştî ku daxuyaniya dawiyê ya wê desteyê derket, amaje bi navê bi vê kiryara ku çêbûye ne nehatibû kirin ku haleteke rewşeke wiha çêbû. Her ez bêjim navê we jî tê de amade bû wekû ev civîn bi serkeftî bi nav kiribûn. Belê belê ne navê me tenê ne wek em cida nekirin em çi ne gelo em endam in ya em mêhvan in ew cidabûn nekirin. Di do tê de negotin wele bûyereka wa rû daye û bi vî awayê hanê çêbûye û kesna xwe vekişandiye ew jî nekirin. Ev jî yanî baweriya mero li erdê dixe, baweriya mero dişkênê. Sisê gereka hinekî dî jî beşdar nebûne, vexwende bûn û beşdar nebûn, navê wa kesa jî tê de bûn, ewa jî doh daxuyaniyek derxistin, xwe ji vê mesela hanê bêrî kirin ku hayê me jê nîne, em ne beşdar bûn û navê me hatiye nivîsandin. Yanî bi tevayiya vî karê hanê, vê helwesta hanê Bi red û yanî bi redfi'lekî bi kar anîn, mixabin di baweriya min de zererekî mezin bi xwe jî kirin û bi çi karekî ku me re hêviya li ser ava dike ji bo welatê Sûriyê di pêşerojê de, me hêvî dikir ku bêhneka fereh ewana karîbane vê meselê çareser bikin, ji ber Sûriya tê avakirin divê Sûriya teva bê, em ne wilo bi tundî bi dijwarî li hember hevdu rawestin. Û yek ne weke min bêje jê bêna li devê te baş wextê helwest ev bê cudabûna te û Be'sîya ya cudabûna te û rejêmê çi dimînê? Belê. Mamosta dawîn pirsyar, yanî li gorî armancên ku vê desteyê, armancên vê desteyê çi bûn dema ku civîneke wiha berfereh di navbera pêkhateyên Kurd û Ereb û Tirkman de li dar dixîne, di heman demê de berovajî wê yekê Kiryarên nijadperestî di dermafê kesekî wek tu amaje pê kiriye Mamosta Înayet Dîko gotinek xwe xwe kiriye haleteke wiha nijadperestî û şofînî dane xuyakirin. Belê, yanî ev karê hanê berî di sê sala hate damezrandin û gelek ji kesayetiyê Sûrî û Kurd jî di nav wa de hene yanî ne ne Kurd nînin. Dixwazin gavekê bavêjin ew ji xwe re çawa proja xwe radixin di rojevê de ew li wa vedigerê. Lê a girîng gava ku wa em vexwende kirin ji bo em karibin zengînbûnekî bêxine proja wana de. Me hêvî nedikir ku bi vî awayî danûstandinê bikin. Nejadperestiyê perestiyê bikin dijî proja xwe wê bikin berî ku dijî Kurda bikin. Kurd îro hejmareka giring in, hejmareka xwedî rol in û mijar ne bi mafê Kurda ve girêdayî bû, helwest ne girêdayî bû bi hebûna Kurda û tinebûna Kurda. Girêdayî bû bi yek xalê, Mamoste Inayet gotinek bi kar anî, ewa got ev gotina hanê em qebûl nakin tu bi kar bînê. Xal ev bû. A cihê mixabiniyê bû, wek min destnîşan kir, wek min amaje pê kir, berpirsê vî karî piştevaniya ê dikir li hember nerîna Kak Înayet, me ev ser xwe qebûl nekir. Gelek spas ji bo mamoste Guman Hisên endamê Polîtbûriya Partiya Demokratîk Kurd li Sûriyê gelek spas li ser beşdarbûna te.